ve daxuyaniyek belav kir, wê ava vexwarinê li Kobanê were qutkirin di nava çend rojan de. Sedema wê çi ye? Wê ava vexwarinê were qutkirine Sebema wê di meha Şibatê de teyara dewleta Tirk stasyona avê li Şêxlet qesif kir û motor û hewzê wê gî xerab bûn. Ji xidmê derket şixulî çar meha me av ji Qeynterê dihanî me bi îtfaya bela dikir heta ku me kanibû çêkira çareser bikira ew daxtiyê wê û xizanê wê li hema bînayeta wê sala wê xerab bû. Salê tî xwe li ser hev nema, em jî niha ber bi zivistanê de ne, zivistanê jî te dî ku ser negirtîbê lewha hene, ew ê lewhê kerebê hene, xizanê me di hundir de hene, tiştê me nire wê xerab bibin. Em jî dixwazin berî barana em çê bikin ku em ser bigirin sebê em karin wan biparêzin. Av jî wê dayra avê gotî çar rojan. Divê çara bîtir bê jî. Ji ber ku em xwe ragirin heta sala çêbê mehe gerek e. Lê bes ana hîro av qut bû em niha dîwarê wê hane xerabe çehetînine ku em ji da ava kin. Du werşa dişixuline. Ku dest bi avakirinê bike wê werşak dest bi avakirina bîtonê û lêkirinê bike, werşak jî mîkanîk xezana veke û midexa siwar ke û lewha siwar ke ku em bi hev re biqedînin. Yanî heta berî Berî ku bîna biqede divê em avê bi Kobanî gînin. Yanî dayre gotî çar hone belkî çariya bîtir bê û belkî kêmtir bê. Anha me dest pê kirî em tê de kar dikine. Zatî ne me ji gel re gotî me gotî hesabê me diho av li Kobanî da hemû kar her kesî xizaneyê xwe tije kirin. Îtfaiyê me hene, me nahêle me hene em ê kanibin va çend roja de Bi xizanan avê milet gînin lê ne bes e yanî mecbûrî ye, perîşanî ye. Lê em ê kanibin îtfayê me hene, xizanê me hene, em avê 24 saeta kanibin li ser gelê xwe belav em gel tî nekin. Yanî bi xizanan e, wekî din bi sîtêran e, bi îtfayan e, wekî din tu çare dest me de tune. Avê ê mehetê tedî klor dikevêkê, teqîm dibe, mualece dibe ku em pê didine milet, milet vexwe va avê me nere ê bîran e. Yanî ne ne 100% e lê em mecbûrî ne di warî mecbûrî de ne em ê kanibin hema ava bîra bi milet gîne.